Grava Lesbosê ya Yunanî yek ji wan giravên ku bi hezaran penaberên Sûrî tê re derbas dibin berev welatên Ewropayê ve. Li gor datayan ku tanha 5600 koçberên Sûrî hatine tomarkirin ji 20 Adarê ve ango ji demê bicîkirina biryara Tirkiye û Ewropî ku penaberan ji Yunanê vegerînin ji bo Tirkiye. Beramber ku Yekîtiya Ewropa pereyan radestî Tirkiye bike û welatiyên Tirkî bikaribin derbasî Ewropayê bibin bê vîze. Ji aliyê xwe ve Ajansa Esîna ya Yunanî ragihandibû ku ji sibehî û pê ve hikûmeta Yunanistanê wê rojane 205 penaberên Sûrî di gemiyên Tirkî de vegerîne ji bo bajarê Dîkîlî yê li ser berava Tirkiye. û barpirsên Yunanî jî ew zanyarî ne red kirin û ne tekezî li ser kirin. Tinê barpirsekî polîsê Yunanî li Grava Lesbosê gotibû ku ew li hêviyê ku biryaran bicî bikin. Ji aliyê xwe ve rêxistinên mafên mirovan yên navdewletî ew rêkeftina ku di navbera Tirkiye û Yekîtiya Ewropayê de hatî duristkirin red kirin û gotin ku li gor wê rêkeftinê mafê penaberên ku ji şer û pevçûnan reviyane ji welatê xwe nayê parastin û dibêjin ku eger ew rêkeftin bê bicîkirin jî divê welatê Tirkiye di nav lîsta welatên ku ewlehî tê de peyda dibe. Lêbelê welatê Tirkiye niha ewlehî tê de peyda nabe. Ji ber wê yekê nabe ew biryar bê bicîkirin. Hêjayê gotiniye ku dema ku berlemanê Yunanî biryarek di desturê xwe de serrast kirî ta ku bêguncandin li gel rêkeftina Yekîtiya Ewropa û Tirkiye di derbarê veguhestina penaberan de awan jî tekezî li ser peydabûna ewlehiyê di Tirkiyê de kirin û gotin ku tanha Tirkî ewlehî tê de peyda nebûye. û ji ber wê yekê çavdêrên siyasî dibêjin tanha tu tedabîrên vegerandina penaberan ji bo Tirkiye li giravên Yunanistanê nehatine standin. Zêd Hesen, Ark.